Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin mijara me ye vê hefteye bername civat taybet e bi wê çendê gelo pkk rastiyê yan jî behane ye ji bo êrîşkirinê li ser Rojavayê Kurdistanê. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsê xwe arasteyî mêvanê bername civat bikin di rêya hiştina komêntan ve ku niha bi awayekî rasterast li ser ekranê RK û di heman demê de li ser pexşa radyoya Rêbaz News tê bexşkirin. Mamoste Fêsal ez ê ji cem te dest pê bikim mijarê. Çendîn car e Tirkiye êrîşî Rojavayê Kurdistanê dike. Ji bîstê vê em hêvaz ji nêzîk dest pê bikim. Bi rêya êrîşên esmanî dest bi êrîşeke berfereh kiriye. Çendîn xal, wêstgehên gazê, kêlgehên petrolê armanc kirine. Pirsa herî girîng ew e ku navnîşana mijarê ye. PKK rastiyek e li Rojavayê Kurdistanê yan jî behane ye Tirkiye bi kar têne ta ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike. Erê spas ji bo te û ji bo mêvanê te jî. Gelek spas. Bi rastî ev ne cara pêşî ye Tirk hêrişê bajarê Kurdî dike. Em vegerin kevin dîrok em tev de dizanin no sîstema we yê siyasî dijminayiya Kurdayetî bi temametî ye yanî berî sed salî û 200 salî heta roja îro jî. Ema ev ji tiştê ku îro Erdogan dike girêdaye bi Kongirê Asîtana ew civatê li Asîtana çêbû û pê ve tê gav bi gav tê ve tê bi ser wek tê ser merhela pê ve tê. Ev cara çara pêncayê herîş dike îro wextê ku li bengeha aborî li bin dixe xuya ne dijminayiya pkk dike bi taybet tenê yanî dijminayiya miletê Sûriye bi giştî dike. Heke Kurdê Sûrî bin, heke Ereb bin, heke Tirkman bin, heke Şerkes bin ev kesê ku di parêzgeha Hesekê de peyda dibin yanî. Ji ber vî awayî jî dixwaze kesê ku mayê jî koçber bibin û ev bajarê Kurdî bê valakirin û guhertineka demografî taybet jî bê çêkirin wek îro ku li Efrînê û li Girê Spî wa hatiye çêkirin yanî. Yanî mamoste bi serwata gotina te hem rastiyê jî hem behaneyê jî yanî her dika dikarî bêjî. Belê ew dikin dikin destikek ji xwe re, dikin armancek ji xwe re, sîstemek ji xwe re bi pkk bi kar tînin yanî. Ji ber ku em vegerin pkk li 2011 de û heta roja îro jî sînorê Tirkiye hatiye paristin. Yanî yek Operasyonek dijê leşkerê Tirkan hatiye kirin yanî. Bes ew wek Ereb dibêje kiriye bismar cihê ji xwe re bikaribê her demekî bikaribê Kurda bê bêşênê ji ber vî awayî tiştekî dî tune yanî ji ber dixwazin jî eno 30 kîlometr dûrê sînorê Tirka bê çawa ku li Horan xwestin bikaribin ev opozisyona Sûrî Dûrê sînorê Îsraîl bikin 80 kîlometr, 85 kîlometr. Îro jî ew jî di bin navê netewa Tirkî û filan û te'dariyek tê kirin. Tevî ev ay gotinek ne rast e û ne dirust e. Ji ber wek me got jî 10 sal e û 12 sal e jî yek operasyonekî pkk dijê di bajarê Kurdî de çê di bajarê Tirka de ew Kurdî de çênebûye. Yanî hey hatiye parastin ew sînorê hanê. Baş. Mamoste Behzad, Heman pirs dixwazim bi kurtî jî bersiv bidê. Pkk bi rastiyeke Rojavaya Kurdistanê yan jî behaneyeke te ku êrîşî Rojavaya Kurdistanê werê kirin? Her du ne. Di baweriya min de heyîna pkk di Rojavayê Kurdistanê de heqîqetek e û rastîk e. Yanî qesed pkk di qesed de ye, pkk di PYD de ye, pkk hemû dezgeh û rêxistinê îro di Kurdistana Sûrî de yek gav nayê avêtin bê kadirê pkk. Û eşkere dibêjim, yanî wextê derkevin alên pkk hildidin û sûretê Ocalan dê hildidin, yanî weke ke nû bakin Tirkiya kerem kin werin. Belê pirs min çima ev alê ha, ev sûretê ha li Diyarbekir û li Mardînê û Sêrtê li wa de nayê hildan. Sedem çi ye yanî? Çima tenê li Kurdistana Sûrî li devera Kurdî va kar û barê ha dikin? Bû heceteke ji Tirkî re, pkk vê heceta ha didê dewleta Tirk ku êrîş bike di vê mentiqê de, nerehetiyê di vê mentiqê de peyda bike. Mesela ku Tirkî û dewleta Tirk û heta belkî ev gotin hinkî giran jî bê, heta beşek mezin ji miletê Tirkî Yanî ne bawer e ne ne bi Kurd û Kurda û ne mafê Kurda. Ev rastîk e yanî nîqaş di vê meselê de nabe ku dewleta Tirkî dijî miletê Kurd e. Ev heqîqetek e û ev rastîk e. Lê belê nayê wê manê ku îro pkk heceta û bahana nadê dewleta Tirkî. Yanî ez ê belgehkî dîrokî ez ê bînim. 91 de Piştî serhildana Kurdistana Iraqê, Tirkiya bi wan ne xweş bû, ne bi Tirkiya xweş bû, ne Sûrî xweş bû, ne bi van rejîmê ha pê nerehet bûn ku wek bingehek an herêmek Kurdî û bi serkêşiya partiyên Kurdî di wê wê herêmê de Kurdistana Iraqê de ava bidê. Pkk dest karê xwe kir de hiceta bidê Tirkiye û êdî ku êrîş bikin. Carekî Serok Mesûd Serok Mesûd derket û bi zelalî got heyîna wa pkk li cem me nîne yanî Tirkiye cêşê Tirkî êrîş dike û em nû ji ezmekî ji nexweşîkî em derbas bûne. Mesela ku milyon kes hatibûn Va çiya ketibûn û nexweşî û zorî dîtibûn. Îro Tirkiya va têxê hicet nîne. Roja dî, roja dî ha Ocalan derket tasrîh da got heyîna me em li filan derê ne, em li Heftenînê ne, em li vê dê ne. Ev tê çi manê? Yanî ev tê wê mana ku ya Tirkiya em li Kurdistana Iraqê de ne, de Tirkiya êrîş bike, de nexweşiyê û nerehetiyê û ne istiqrarê û ne aramiyê di wê mantiqê de pêk bîne. Baş e mamoste Behzad dixwazim dixwazim nerîna mamoste Mîdas jî bizanim vê derbarê de. Mamoste Mîdas tu çi dibînî? Rastî yan behane ye? Destpêkê dem baş ji te re û ji mêvanê te yê hêja re û guhdarên û temaşevanê ARK'ê re. Gelek spas. Rastî yanî Bê guman mesela xebata Kurd li cem Tirkiyeyê ne bes li Rojava û Bakur û Başûr. Tirkiyeyê Kurdekî qebûl nake heger ew Kurd li Ustralya be. Heger afirandinek li kîjan welatekî biyanî şêr be Tirkiye ji xwe zaten qebûl nake. Lê hinekî em vê meseleyê ji hevû derxînin. Di baweriya min de vê carê ev êrîşa Tirk cudayî ji êrîşên ê berê. Tirkiyeyê ev bû bi van bafirokên û li van nuqatê ku lê dixe di baweriya min de cudayî carên berê re. Ez dibêjim ev girêdayî bi dewleta Amerîkî a ku ji wan re vê xwest. Bi rastî Amerîkan bêhêvî bûn ku pkk karibe ew silûkiyatê xwe biguhere, ew nermiyê xwe biguhere, ew tiştên ku şert û mercê ji wan hatin xwestin Wek çavdêrên siyasî nêzîkî PYD'ê ku agahdariyê nav dest me de ne bi rastî di civata dawî de a berê demekê çimrokî li orta Amerîkana û ên PYD û MSD'ê û QSD'ê û tev dê li hevdu civiyan. Di wê civatê de Amerîkana eşkere ji wan got. Got ê me em şîreta li dostê xwe dikin. Yek ji wan şîretê ku em li wan dikin taybetî berê xwe dan berên rêveberiyê ji ber ku ew bêtir bûne di beş. Bi rastî ev ne veşartî ye. Desthilata AKD bûne di beş. Beşek bi bi qesed re bi Amerîkana re ne û beşek jî rêvebir bi Qendîlê re û bi êdî girêdayî bî. Yanî ji wan wan ku tiştê li hemberî Amerîkana derketin mesela girêdana kongrên niştimanî. Amerîkan soz dan encûmenê û ya mekteba Mezlûm Ebdî de kirin li ser wê kirin û elmetî wê ciyê golê çêbû jî hat kirin lê roja dida rêveberiya asayîşê û Qendîlê qebûl nekirin ku encûmen kongrê xwe li dar xîne. Berî wê jî ji xwe zatin gelek gelek tiştên ku derbas bûn Amerîkana. Şîret ji wan digotin van sûretê Ocalan û ev alên pkk vê herêmê ranikin, tirka aciz nekin û nekin ciyê sivzazê. Mixabin roja di da ji wê xaf Yanê mamosta Mîdas wateya gotina te pkk rastiyeke behaneyan dirust dike. Na pkk rastiyeke keko pkk ê vê herêmê rêv dibe pkk yî yanî ji bo meselê em ne em dibêjin yanî ser zimanê Berpirsiyarên vê rêveberiyê ew dibêjin bi neve şertî ser ragihandinê eşkere dibêjin çilo em ê PKK ji vir derxînin van kesê ku hatin xwîna xwe rijandin ber vê herêmê de li kêleka me sekinîne ew dibêjin di wareke exlaqî nayê qebûlkirin em îro wan ji vir derxînin ne ez dibêjim li warê praktîk ser rûyê erdê jî bi rastî ê ku vê herêmê bi rêv dibin kadro ne kadroyên qendîlê ne rastiyeke lê min dixwest ez te bixînim wê fikra a Ji bo çi vê carê cuda yî? Di baweriya min de Amerîka bêvî bûn ji van van karê wan î kirê. Nema tê nema PKK di warekî dijî de bû mesela guhdara ji zelal dibe. Dema dawî de wek bû balkêş cem cem çavdêrên Amerîkî Amerîkî jî derbaskirina beşekî baş ji Îraniya herêma Teqî Feradê, Rojhilata Feradê gelek kesên Îranî derbas bûn. Îranî di mûkemal de yanî di warekî xerab derbas bûn. Çavê Amerîkana de bûn. Herdem lêdan dixwarin, herdem qesr dibûn li ba firokê Amerîkî. Vê herêma han dê parastî. Ber wê jî yanî vê neke di 25 rojê dawî de diyalogek berfireh di weta Mesed û rejîma Sûriyê jî li dar ketibû. Di sê rojê dawî de ji van 25 roja de Ta jî tedexul kir, mudaxele kirin ji bo ku karibû wan nêzîkî hev bikin. Negaştin hev du. Baş e mamoste. Baş e mamoste Mîdas dixwazim derbasî derbasî beşê din bibim yê mijarê. Ev jî ku pê bigirê de ye. Mamoste Feysel dixwazim wê çendê bizanibim. Destpêkê de ev riştbûna Tirkiya li ser encamdana êrîşa bejayî yanî çi şirovek jê re tê kirin. Pêştir tevaya şirovekaran li ser wê çendê wê nêrînê yek bûn ku pêwîst e razîbûna Amerîka û Rûsya were wergirtin ta ku êrîş operasyona bejayê were encamdan. Yanî riştbûna Erdogan ku ew bi êrîşa asmanî tenê ranawestin wê êrîşa bejayî demê ku ew destnîşan bikin wê were encamdan. Yanî çawa tê şirovekirin Tirkiye ku rişde li ser encamdana operasyona leşkerî ya bejayî? Belê ew bi xwe Erdogan bernamekî wî heye ji ber piştî çend mehekî dî hilbijartinê wa hene. Ew jî dixwaze bide xuyakirin bimîne ser wek dibêje ser komara Tirkiyê bimîne. Weke serokkomar. Belê serokkomar û yê dî jî opozisyona xwe jî razî bike. Ji ber vî hewayê gelek nakokî ji dundurê Tirkiyê de hene. Ji ber vî awayî jî heta lîra Tirkî gelek qîmetê wê li pêşiya dolar û va perên dî çêbûye. Dixwaze di vî warê hanê de gavekî baş bavêje. Wekî dî jî her du dewletê dî yê ku wek Rûsya û Amerîka îro di baweriya min de Tirkiye dixwaze wê tiştê hanê wek bixwaze ji bo berjewendiyê xwe pêk bîne. Yek jê Tirkiye û Û Rûs îro rûs bi hewcê Tirkan e bi gelekî jiyanê. Ji ber ev cenga ku di Ukrayna de çêbûye, îro tev de jî dixwazin razîbûna Tirkiyê bikin. Amerîka jî dixwaze razîbûna Tirkiyê bê kirin û Rûs jî dixwazin ji ber vî hawayê jî meselen Amerîka dixwaze ji ber Tirkiye endameke di Hilfê NATO de ji sala 52 heta roja îro têkiliyê wa di aborî de Yasayî, leşkerî tiştê ku heye têkiliyê wa di navbera hev de hene piştî cenga cîhanî ya di dua ye. Û îro jî dixwaze mesela Tirkiye piçekî berê xwe guhertiye bi alê Rûsa ve ew sewarîxê S 300 û 400 berê xwe daye dixwaze wek dibê sîlahê xwe ji Rûsa bibe tev de jî dizanin jimare yek Tirkiye ji Ji Emerêka dikirî bi milyaratê dolarata dikirî. Îro wextê berê xwe bidê wê zehmetiyek mezin tê ser wek dibêje mîzaniya Emerîka. Ya dî jî îro di mesela Okranya de Tirkiye bûye rêyeke stratîcî ji bo yî genim wana derbas bikin ji ber em zanin bi milyonê tonê genim îro hatiye di derbasî Tirkiye dibe ne di riya Tirkiye de be belkî derbas nekin bihêlin. Ji ber vî awayî Rûs jî dixwaze Tirkiye bimîne di hiyat de bi endamê Hilf NATOyê ku hûn bihêlin. Finlanda û ev dewletê dî jî derbasî îtîhad biborin ya NATO de neyê kirin yanî. Wek em dikarin bêjin nû her du dewletê mezin îro nikarin Tirkiyê bixeydênin, nikarin razîbûna Tirkiyê dixwazin ji ber berjewendiya her du dewleta jî îro bi Tirkiyê diqede yanî. Ji ber vî hewayê wê ronahiyeka kesk bidine de. Belkî îro di vê demê de heta niha ew ronahiya kesk nedane de diwarê bej de derbas bibe. Wekî dî di va doronayê bê çi ev Asmanî asman pêşey vekiriye. Dikê wek ku ew dibêje ragihandina wê giha not wek dibêje nuqteyê leşkerî lê xistiye û gelek jê kesê sivîl hatine kuştin tê de yanî. Ji ber vî hewayê mimkun e vê carê nekî mimkun e careka dî bê kirin wek me got destpêka wê ne bi yek car dikê merhele merhele tê gav bi gav tê heta ku bigihê armanca xwe yê talî ka ew çi sîstem danîne çi bernamecê wa daniye demek jê re divê nêzîk yanî. Baş. Mamoste Behzad li vê dirê dixwazim bêm li ser Helwesta Amerîka û Rûsya bi taybetî yanî ji ber ku Tirkiye pêwîst e razîbûna her dukeyan wergire heta ku êrîşê encam bide. Dawîn helwesta Amerîka derbarê êrîşa bejayî ya Tirkiye de Amerîka dibêje her êrîşek werê encamdan pêwîst e bi hemahengî bê li gel Amerîka wate bi razîbûna wê ji ber her êrîşeke bejayî wê bandorê li ser erkê Amerîka di rûbirûbûna DAIŞ'ê de dirust dike. Yanî ev Lêdwana Amerîkî çi hateyek jê re heye? Şirove jê re çi ye? Gelo globak sewz dane Tirkiye? Jê re gotine bêhna xwe fereke weke ku tê gotin. Yanî yan bi yekcarî rêgirî li Tirkiye kirine. Çi şirove ji vê gotina Amerîkî re tê? Belê, bi xwe berî çend heyva te dît Tirkiye hêzên xwe yê leşkerî anîbûn ser sînor û gelek va kesên Ku şope yanî ev mesele hat şopandin digotin bi saeta wê êrîş bike yanî taybet de herêm mesela Minbic û Til Rifat yanî bêhtir ku Tirkiye dixwazê distê xwe dênê ser va herdu deverê ha lê ew tefahumat û tewafuq peyda nebû navbera Tirkiye û Tirkiye û Amerîka û Tirkiye û Rûsya de metirsîna Amerîka ku êrîş nêwilê peyda bibin ku dîsa DAIŞ xwe vegerê û dîsa DAIŞ peyda bibe û xurt dibe. Yanî weke em tev zanin ji xwe mesela Amerîka di herêmê de yanî a her serekî mesela DAIŞ e. Ji ber ji bilî ku meselenî dî jî hene lê belê bêhtir mesela DAIŞ e, metirsîna wê ji DAIŞ e û ser vî esasî berevanî û dam û alîkariya Qesed dike yanî. Lê ev mesela ku niha dest pê kirî bi rêya belafira û êrîş dike wek mamosta Fêsel gotî rast e her du dewlet îro Muhtacê Tirkiya ne, pêwîstiya wa bi Tirkiya heye. Tirkiya hevalbendê Amerîka ye bi dehê sala û hevalê wê ye di NATO de û dewletek weznek wê heye di Rojhilata Navîn de û her wiha Rûsya jî ji bo ev şerê ku navbera wê Ukrayna de îro menfez Tirkiya ye û taybet Modîq Fosfor yê ku Tev gemiyê wê ê çê aborî bin û ê çê eskerî bûn hemû bi Behra Reş re bi Bosfor re derbas dibe. Diyar e ku ev îşareta ha ku dayîn an ev ronahiya kesk dayîne Tirkiye ku va karê ha bike dijî pkk yan dijî Esed. Baş e mamoste. Behzad, Mamoste Mîdaz dibêm dixwazim helwesta Rûsya jî li ser rawest. Yanî Alexander Lavrentiev şandeyê Serokê Rûsya bo Sûriyê yanî ne rêgirî Rûsya Tirkiye kiriye ne gotiye em razî ne ne red kiriye dibêje em daxwazê ji Rûsya dikin li Astana bêguman ev gotin jê re gotiye ku ji êrîşa bejayî dûr bikeve li Bakurê Sûriyê ji ber wê rewşê bêhtir em bêjin aloztir bike. Û nakokiyê bêhtir dirust bin. Yanî niha Rûsya li vê dê çi helwestek daye? Rêgirî kiriye, rê daye. Çi ji Tirkiye re gotiye bi awayekî rasterast eger ji rûyê siyasî ve tu şirove bikî? Di baweriya min de Rûs û Filîpîn tev de her du jî bi razî ne bi vê vê êrîşa Tirkiyê. Çima? Him alîkî de Rûs lê dinirin ku ev êrîş dibe zextek li ser vê rêveberiyê ku karibe bêtir mikasiba di derbarê diyaloga di navbera wan û rejîmê wek gava de berî wê jî min got diyalog di navbera wan qut nebî, bi weta Mesed û rejîmê qut nebî. Dixwazin dinya van zextê Tirka de hinek hinek tişta bi dest xînin, hinek destkeftiyên wan di riya vê êrîşê de û di aliyê din jî de xwe Amerîkan di baweriya min de fêşêrek kirû Tirk nikarin berdê tu herêmê de ji bilî erêkirina Amerîkan e. Amerîkan êdî bûne wek em vegerin dîroka pkk ti carî pkk di riya diyalogê re negaştî çareyekê çi di bi Ereba re çi bi Kurda re çi bi Tirka re û eşkere bî jî ez Amerîkî dixwazin vê kaxeza pkk dest Tirka derxînin. Bi rastî eşkere bî yanî Amerîkî hewl didin û baweriya min îro civatek gelekî girîng heye di navbera Qesed û nûnerê Amerîkî îro wek tê gotin aliya tê gotin bi alîkî di çavdêrê nêzîkî di dewleta Tirkî de behsa hinek xala dike yek jê mesela 30 kîlometre yek jê xalên Sansor yanî wek dibên nuqat muraqaba divê bê danîn di wê herêmê ji bo çav sansor bin li ser ew çekên giran ji bo ku bi aliyê qendîlê me re nizanim pê bin kontrolê de bin ew mesele. Di baweriya min de ji ve ve bêtir ez dibêjim şert û mercê Amerîkî hene berî ku ê Tirka hebin bi vê re. Derxistina kadroyê pkk ji ber ku dixwazin vê kaxezê ji dersê Tirka derxînin. Bêguman beşek heyî Ergenekon di navbera pkk û dewleta Tirk baş bi vin dişixulin. Ev ne veşartî ye. Yanî îro tu bala xwe bidê ev danê ku çê dibe, ev kesê ku tên kuştin piraniya wan Kurdê Sûrî ne. Hewadirê Kurdê Sûrî ne. Ê ku paqij in, xwedî malbat in, xwedî rol in, destê wan neketî nav vê qirêjê, ji ber wê jî ev kes tên kuştin. Ev karê hevbeş di navbera pkk û dewleta Tirkî di baweriya min de Kî lez dikin ku vê kaxezê li dest wan bikişînin. Ji ber ku her dem bihanê Tirkî pkk û pkk ye. Heger îro bi Tirkî derbasî Qamişlo û Dêrikê û Dirbêsî û Amûdê bî jî gundekî dest wan bihêlin. Ji bo ew bihane bimîne. Ew bihane ku pkk ew. Baş e mamosta Mîdas ya ku li cem xelkê em bêjin girîng in hat xwazê bizanibê Tirkiye bi bê razîbûna Amerîka û Rûsya Wê êrîşa bejayî encam bide ya ne? Tu weke serkirdeyekî Kurd, siyasetmedarek tu çi dibînî, tu çawa şirove dikî bi bê razîbûna Amerîka û Tirkî, Amerîka û Rûsya? Ez ez bawer nakim Amerîkî qet'an qebûl bikin ji Tirkarî ku derbasî herêmê bibe. Bawer nakim. Yanî ana Barcelona tayarê wan rabe li kisa bikujin li mewaqeyê wan xînin ew tiştekî dî waya. Yanî ev zext in. Baweriya min zext vê dike. Fişareke li ser pkk tê kirin. Û em dibêjin nêz demek nêzîk de wê gelek tenazulata bikin. Baweriya min e ber ku yek ji şertê Amerîkana wek çavdêrên nêzîkî wan PYD'ê ku ji me re gotin mesela diyalogê bi Herêma Kurdistanê ye. Ji wan eşkere gotin divê hûn berê xwe bidin diyalogê bi herêmê re. Û gelek axaftin di nav wan çêbî di derbarê vê meselê de eşkere Amerîkan ji wan re dibêjin. Bi şîretê me guhdarî nekin taliya wê ev e. Di baweriya min de Ne ev ev emeliya ku eskerî ku Tirkî ana pê kirabî di baweriya min ne ji bo bi derbas bibe na ji bo karibe fişarekê dextekê li PKK bike gê bigên pêr encamekê wek gava dimişter ku PKK ti carî ser tawla hîwarê kes dikare tiştekî bi dest xîne. Baş e mamosta. Dem Min re bimêne dubare bigirim cem te. Mamosta Feysel me bên li ser bêguman berpirsên Qesed û YPK lêdwan belav kirinê dixwazim lêdwana Mazlûm Ebdil ser wê lêdwana rawestim berê ku ez derbasî lêdwana gefan bibim berê xwe daye rijêma Esed daxwaz jê dike ku bê rûbirûyê êrîşa Tirkiye bê berevaniyê di ber xaka navçeyên sinûrî de bê û navçeyên ku êrîş li we tê kirin bêguman ew jî demekê de ye yanî ev lêdwana wî Ku beriya çend rojan şandeka MSD'ê Şamê bû, yek ji endamên şandê Bedran Çiya jî bû. Bê encam vegerhaniyayên rijêma Esed ji xizûmercê xwe nehatiye xwarê weke çawa berê li ser wan ferz kiribû, divê hûn navçe bi yekcarî vegire bin destê me de. Yanî ti cihê we li wê dirê nîne bi wê wateyê. Dîsa careke dî Mezlûm Ebdê berê xwe da rijêma Esed. Ev lêdana Mezlûm Ebdê yanî dema ku berê xwe dide rijêma Esed çi ji we re bijî werin navçeyê bidin me we bes berevaniyê berde bikin. Çiwa têk jî re? Di baweriya min de ji destpêka wê ve jî û ji salê kevn de jî têkilî di navbera PYD de û pkk de, di navbera wê û rejîma Sûrî de qut nebûye. Yanî her danûstandin heye. Belkî demekî nakokî di navbera wa de çêbûn bes nagihê dereca ku ji hev cuda bibin. Ji ber tiştin wa digihêne hev zehmettir in ew meztir in ji tiştê ku îro ku çêdibe. Di dema ku Sûrî de demeke ku zeîf de bû jî daxwaziyê wa pêk nanî. Îro Sûriye ketiye mewqifekî em dikarin bêjin xurttir ji berî du sal, sê sal ew çar salê ku berê derbas bûye. Îro hêzeke wê siyasî çêdibe, têkiliyê wî bi derve re çêdibin, heta bi dewletê erebî re çêdibe, têkiliyê wî di gelek warê de çêdibe. Ya nêzîktir ji her tiştî jî Îro di navbera wê û Tirkiyê de jî têkilî çêdibin. Yanî tu vegerê daxuyaniyê ku Wezîrê Derva yê Tirkiye dibêje, di wî warê asayîş de, asayîşê emnî de em ê tecawuz bikin, bikevin warê diplomasî de kar bikin bavê. Tev de jî em dizanin ji roja ku ev her du dewletê cîranê hev in têkiliyê emnî ji hev qut nebûye yanî. Tev û di qeyrana Sûriyê de çêbûyî jî teviya wê têkiliyê emnî qut nebûne. Îro dixwazin gavek pêşketir bavêjin, bibînin di warê siyasî de, diplomasî de kar bikin û Erdogan bi devê xwe jî dibêje xîlafat di navbera dewleta de daîmî namînin yanî. Îro berjewndiyê wa di vî warî de tê xwestin. Di baweriya min de mesela pkk çûna wê na baş e yanî wextê ku bikaribe Bikaribin ew rejîma Sûrî bigihîjin tiştekî, bikaribin bajarê me wek dûr bikin ji agirê Tirka wê gelekî baş bê. Ji ber vî awayî jî divê dîsa carekî dî herin, du carê dî û sê carê dî jî herin ku bikaribin bes tu Sûriye jî şirûtê wê hene. Divê berê jî wextê berî mesela Efrînê bikeve destê wa, Rûsa jî ji pkk xwest ino Ala Sûrî divê ser sînorê devera sînorê Tirkiye û Sûriye de bê hevikirin û çend mexferê sivîl yê şurta wek dibêjin polîsê wa bê kirin ji bo yê ku Tirk nikaribin derbas bibin. Pkk li serê xwe swar bûn ku em ê Tirka bişkênîn. Yanî em tev de jî zanin yanî Tirkiye dewletek mezin e yimkin ji me re ji alê hêz hêzê xwe yê leşkerî de ji me re di dua ye di NATO de yanî. Pkk ku di çiyayê xwe de bin, di çiya de bin, di nav miletê xwe de bin, dikarin berxwedanekî bikin bi bîr û baweriyê xwe, bi tifinga xwe dikarin bikin wek çawa şoreşa Berzanî bi dehê sala di çiya de şer kirin û leşkerê Iraqî di gelek operasyona de jî şikandin yanî heta. Mamosta Firsela, pêwîst e amaje bi çek were kirin yanî pkk ew çiyayê ku lê ne jî ne çiyayê Bakurê Kurdistanê yanî ne Tirkiye ne çiyayê Herêma Belê ne ez dibêjim, ez jî dibêjim di nav miletê xwe de bin. Miletê wa yek şoreşa xwe, xebata xwe, şerê xwe Belê belê meydan meydana wa divê li Tirkiye be, meydana wa ne li Sûriye be. Kurdê Sûrî bihêlin biryara wa ji Kurdê Sûriye re bê û Kurdistana Başûr jî biryara wa ji wa re bê ya Rojhilat jî ji wa re bê. Îro em tev de dizan bera em xwe nexapênin, em ji bin warê atîfê wek dibê derkevin. Îro em zanin di 1915 16 de Kurdistan di nav çar pênc perça de hatiye perçekirin. Her yekî bi rengekî dixwaze xebata xwe siyasî bike, xebata xwe bikaribe ew rejîme ku tê de bikaribin mafê xwe pêk bînin. Ji ber vî hewayî jî em dibînin îro meselen bername Kurdê Sûrî piçek cudabûn heye ji hikûmeta Herêma Kurdistanê û ya Kurdistana Tirkiyê jî ew ehzabê wa yê KDP û ew ehzabê wa yê ku hene yanî bernamicê me bernameyê me wa ji hev piçekî cuda ye tev em hemû dibînin Kurdistan yek e hatiye perçekirin wala ew sîwanek mezin me tê de digihîjên hev. Bes rengê xebatê divê her yekî bi rengê ku ew ji xwe re munasib dibîne karê xwe tê de bike. Mixabin pkk ji meydana xwe ya ku jê tê xwestin di wê dere de bike. Ew rejîma Sûrî meselen di warê leşkerî de mafekî wa ye ku bikaribin daxwaziya xwe pêk bînin. Di mafê leşkerî de çênebû meselen endamê wa di berlemanê Tirkî de demekî de giha 83 endam berlemaniyê wa bûn. Duyê hêza sisiya bûn di berleman de yanî. Qeweta sisiya bûn di hundirê berleman de. Di warê yasayî qanûnî de dikaribû gelek armancê Kurda pêk bînin ku bibe hêzek. Ji ber ehzabê dî jî Kurd tê de hene yanî bi CHP'ê wa re jî hene Kurd in bes. Dikarin bi ware jî wek tensîqek, rêveberiyek bi hev re kiribane. Mamoste Feysel dixwazim vê pirsiyarê ez tê mamoste Behzad bikim. Mamoste Behzad ji dema ku Tirkiye êrîş dest pê kiriye asmanî berpirsyarên qesede gefê li ser gefê dixwin. Şer bi tenê vê navçeyê nagirê. Kiryarên leşkerî di nava xaka Tirkiyê de encam didin. Tên li ser sinûr yanî beriya çend demjimêrekê li beramber Tirbespiyên bêjin mûşek arasteyî Tirkiya kirin. Çi şirove ji va gefê qesede re tê yanî bi qasî wa gefa ne heta va gefa dixwin ev yek ya duê jî ev gef û kiryarên qesede heta çi radeyekê bandor li helwêsta welatên navdewletî dike ku piştevaniya qesede bi xwe nake. PKK yanî yan PYD mana bi xwe PYD û qesed hebû PKK yanî îro em tev zanin û hemû jî zanin. Heta Amerîka û Ewropa û ev dewletên herêmê tev zanin ku îro PKK îro ew e îro wê herêmê rêve dibî. Wezîfek wê heye yanî. Wezîfa PKK ku yek ji wa ku derfetê an heceta dê dewleta Tirkî ku va êrîşê a bikî. Yanî di 2000 şoreşa Sûrî dema dest pê kir rejîma Sûrî PKK anî hevalên wê ê leşkerê wê anîne herêmê. Gelo Rejîma Sûriyê heta vê radan, vê estaha dilê wê bi mil bajar û bajarokê Kurda ve bû yanî da vê vê herêma ha biparêzin. Şeş danûstandin û lîqaat navbera pkk û îstixbaratê Sûrî de çêbûn, çi Asif Şewket û çi Elî Memlûk û çi Mihemed Nasîb û gihane îtîfaqekî ew herêm teslîmî wa kirin. Ew meşên ku miletê me dirabû dijî rejîmekî ew 50 sal tadarîka mezin dabû Sûrî bi tevayî û miletê Kurd bi taybet. PKK an PYD an hevalên wê ew meş tev sekinandin bi hicetê. Yanî muberrê wa çi bû? Êno em herêmê diparêzin, em naxwazin herêma me Weke Helebê lê, weke Humsê lê bê, weke Der'a lê bê, weke Hemayê lê bê, em vê em vê herêmê diparêzin. Di vê hiceta he ew meş hemû sekinandin. Hala hala me dît çi bi serê Kobanê hat, çi bi Efrînê hat, me dît çi bi serê ka serê Kaniyê hat, çi tiştên Hesekê bûyîn, bûyerên Qamişlo bûyîn, nekarî ku vê mentiqa yanî ev dêmek ev meselek ne rast bû. Ev hicetek bû de miletê me bisekinîne di hamberê rejîmê de nesekinê wek wukela di herêmê de ne wezîfek wa heye heta ev wezîfa ha pêk bê xilas bê hingî dewra wa namîne. Di vir de dixwazim tiştî bêjim. Baş e 98 de Ocalan dema Tirkiya gef dane Sûrî got heger pkk an Ocalan ji Sûrî nederkeve em ê êrîş bikin û bi rastî jî leşkerê xwe anî ser sînor. Rabû Ocalan Sûrî derket. Dehê cara rêvebirê pkk û heta Ocalan eşkere digot, digot ji ber ku rejîma Sûrî û Hafiz Esed demekî teng de gelek alîkariya me kir lê derketina me ez Sûrî derketin da em Sûriyê biparêzin û dewleta Tirk êrîş nekê û şerek di navbera Tirkiya û navbera Sûrî de nebê. Ê baş e mamoste Behzad ji ber çi niha mamoste Behzad ji ber çi niha madem qesede heman rêya rê PKK heman rêya rêberê xwe nagirê ber navçeyên Kurdî naparêzê û ji wan navçe bi yekcarî vekişê. Ez ê ez ê ez ez bi dixwaz bigim vê ê baş e te ji ber Hafiz Esed Tu Sûrî derketî da şerek çênebî. Baş e çima tu Qamişlo naparêzî? Çima tu Efrîn neparêzî? Çima tu Serêkaniyê naparêzî? Ev kewadirê PKK'ê di vê de çi dikin ya bû? Wezîfa wa çi ye? Kurdistana Iraqê deh herêma Tilwêdê li alîkî rejîma Îran bomba bombabaran dike û her wiha Tirkî. Kurdistana Iraqê bombebaran dike û her wiha Kurdistana Sûrî. Ev dêmek ev elaqetek xurt navbera yanî pkk û cîhatin di muessesatê Tirkî de hene wek carê navê digotin Ergangon îro wê wezîfê pêk dînê yanî ejindatê dewleta Tirkî pêk tînê. Di îro ev siyasatê ku tu dikê kevê di bin xizmeta kî de yanî em îro werin wek erebî gotî xettil beyanî ji roja pkk 84ê heta dema îro binêre pkk çi xizmeta kî kir binêre çi cîhet çi aliyê ku dijî miletê kurd dijî mafên kurd e pkk bêtir xizmeta wa kir û tehdariya her mezin li miletê kurd kir. Îro Kurdistana Sûrî êrîş dike Tirkiye ji ber dixwaze miletê me ê mayî jî koçber bibe. Îro ne xema pkk sibe rajên çekê xwe û yê vegerin Qendîl û vegerin Waşkefta. Lê belê ê tedariyê û ê nexweşiyê dibînê û ê koçberiyê dibînê miletê me Baş e baş e mamoste Behzad bi min re bimêne. Mamoste Mîdas Yani li vê derê li aliyekî Qesede hewarê digihêne rijêma Esed, li aliyekî digihêne Rûsya, li aliyekî digihêne Amerîka. Her tişt jî bi hewara wê venayê. Ji ber çi kesek piştevaniya Qesedê nake? Ev hemû şehîd û şerê ku kir di dijî DAIŞ'ê de bû madem ji bo çi bû eger rojeke halo de piştevaniya te neyê kirin ji aliyê Amerîka ve. Ev yek. Ya duê Bi vê bêdengiya Amerîkiyan ku neçûnê ve bi hawara ve em karin bêjin qesede ketiye çi qonaxê de tevaya û baskên PKK ku hûn xwe hemû jî ameje pê dikin niha di çi qonaxê de ne Rojavayê Kurdistanê. Bêguman mesela hawara xwe bigihîne rejîmê di baweriya min de yanî mere bixwaze Bi rejîm çi awayî dan û sendinê dike ew mejûyê ê ku behs binerxîne bi kûrayî bi rastî rejîm tiştek li cem wê tine ku bide Kurdan. Ne îro di û ne berî dema ku di halê herî xerab de bû rejîm, wê çaxê jî di rejîm ne hazir bû yek gavê bavêje di hemû kesayetiyên siyasî ên civakî ê ku çûn bi rejîm rûştin ji hêla Kurdan de. Digotin dibêjin rejîm tiştekî nuh cem û tine. Rejîm dibîne veger wek herêmê Kurda wek berê ew desthilata dest têxe dest xwe de û tiştek nemîne. Tiştek nemîne bi navê Kurda de. Heya niha jî tu îtîrafek Kurda nekirî. Mane yek ji ji şert û mercê diyalogê ne got hebûna te qebûl bike. Heya niha rejîm hebûna Kurdê Sûriyeyê qebûl nake. Ev yek. Dalîk de di Di dema got ev kesên ku dibêjin em biriya diyalogê bi Şamê re em ê bi ser kevin yanî em destkeftina bi dest xînin di baweriya me de xwe dixapînin miletê xwe jî dixapînin. Ji ber ku rejîm ne xwedî biryar e. Biryar ne a rejîmê ye, biryar a Îraniyayê, biryar a Rûsayê, a dîtir. Heger îro em bêjin rejîm Esedê li hev jî em ê wisa bêjin. Gelo Amerîkî qebûl dikin ev got destkeftê yanî Amerîkî çi qisê wan nemaye ji vê kaxeza a ku şerqî ferar de ew kaxeza a ku murahanê ser wê dikin karibin dinya wê rê sibê di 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 ev çareseriyek di Sûriyeyê tevayî de karibin wê kaxeza xurt têk Amerîka em dibînin ev şerqî ferat datî ferat dibînin ew ên mifta çareseriyekê tevayî li Sûriyeyê ev proje bi ser keve mane ji xwe pirsgirêk vê de yî pirsgirêka sereke Herdem em dibêjin pirsgirêkê pkk de yê. Îro pkk van kadrê xwe ji vê herêmê venekişîne di baweriya min de tu çareserî di vê herêmê nabe. Piştvanî çilo çi bibe? Amerîkan baş piştvanî bi wan kir. Amerîkan heya yanî hetekî gihaşt li hemberî Tirka gelek tiştên ne dirust digot. Ji bo çi? Ji bo parastina vê herêmê bû di baweriya min ji bo parastina projeya xwe yê Amerîkî ew bi ser xîn bû. Ji bo bi ser kev jî îro zextên ku tê kirin ji hêla Tirkî di baweriya min de bi erêkirina Amerîkî ne bi razîbûna bi erêkirina wê Amerîkî daxwaza Amerîkî ku hinek bêtir dextê li wan bikin di wan tişta qebûl bikin. Xwe ana hêvî ew e yanî ji bo em vegerin yani dibê xala sereke Eger Amerîkî îro zextek mezin pkk neke, ke qet'an nayê ser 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 masaya diyalogê. Ev e bawerî ke yanî eger hûn vegerin dîroka pkk. Tu car caran caran nehatin ser masaya diyalogê bi danûstendinê û bi diyalogê. Her dem zextê bi zorê yî. Ji ber wê jî yanî ew lîska ku Qesed û Mesed û pkk tu çina vî lê dike lê bike a ku dilîstin wek erebî dibê ala hewamiş xwe dilîstin der demekê li Rûsa re û demekê bi Amerîkana re û demekê bi rejîmê re û bi Îraniya re Kurda re û ana ana dixwazin bi awatifê xelkê me bilîzin. Wala Tirkî insan pê baş nîşan Tirkî îro îro dewlet dadker e. Ê baş e. Kê kê bihane da Tirkî? Gerek em hişyar bin vê meseleyê de. Xelkê me divê hişyar bin. Nekevin di bin tesîra bandora wanî îlamî. Baş e mamoste Mîdas min re bimîne. Mamoste Mîdas min re bimîne. Mamoste Feysel ez ê bêm ser yanî Lêdwanên berpirsên PYD bi xwe yanî dufaqî tê de heye. Aliyekî Eldar Xelîl dibêje Amerîka weke rêveberiyeke fermî bi me re teamulê dike. Êrîşa te kirin, Amerîka ti piştevaniyek ji xwe re nekir. Dibêje wela Rûsya û Amerîka alîkarê sereke ne ji bo Tirkiye. Di vir de ti li aliyekî gotinekê dibêje, ti li aliyekî din gotineke din dibêje. Yanî îzdîwaciyet cem wan heta çi radeyekê gihiştiye, çawa pê xelkê dibêjin dixafilên bin jî wan dikene. Di baweriya min de biryara pkk ew Qesed û Mesed hemû ne yek biryarek e yanî ne ji kehniyekî tenê ye. Ya dî ragihandinê Amerîkî dibêjin û serok komarê wa bi xwe jî dibêjin û yê wezîrê berevaniya wa wezîrê dîfaa tev jî dibêjin têkiliya me bi Qesedê re bi Mesedê re ji bo terorê ye, ji bo mesela DAIŞ e. Tiştekî siyasî di bernama Amerîkî de ji Kurdan re tune heta roja îro tiştek tune ye. Dixwaze wek berjewendiyê xwe pêk bîne dijê DAIŞ û di warê aborî de jî di mesela petrola Sûrî de ku bikaribe tiştek jê feyde bike wek ciyê lingê xwe jî di hundirûyê Sûriye de çêke. Ji ber em dizanin dema ku Îtîhad Sovyetî bû jî wextê du muesker bûn. Sûriye ya Îtîhad Sovyetî bû ne ya Amerîka bû. Tiştek heye Amerîka di hundirê Sûriyê de tune bû. Îro wextê ku Rûs tê de ne û Îran tê de ne û Tirkiye nêzîk e, Amerîka jî dixwaze şopa xwe tê de çêke, cihê lingê wî erd bigire bimîne, dibin adrêsa DAIŞ û xetera DAIŞ ser mirovatiyê. Ji ber vî hawayî ew arîkar e di vê meselê de. Û heta Trump xwe jî got ku kesên leşker in em pera didine wan bi meaşê xwe li me me kar dikin. Ji ber vî hawayî bera em tev de jî dizanin em dixwe em hêvîdar bûn û me dixwest jî ku tiştek di bernameyê siyasî Amerîkî de hebe alîkariyê vê rêberiya xweserî re bike di warê mafê mirovatiyê bê di ber alîkariya Kurdan de bê cihekî şanaziyê bû li ba me. Bes heta roja îro ser erdê tê xuyakirin tiştek ji vî hawayî tune. Ji ber vî hawayî jî em dibînin ev peymanê ku li Esîtana û li Soçî wa çêbûye heta roja îro ser erdê hin bi hin Erdogan, hikûmeta Erdogan pê ve tê kirin yanî. Yê ku qelenê wê deynê ew kesê ku jiyana xwe di parêzgeha Hesekê de jiyana xwe dikin heke Kurd bin, heke Ereb bin, heke Xiristiyan bin vî warî de em qelenê wê dideynin yanî ji ber dîsa ez dibêjim me dixwest tiştek di bernama Rûsa de jî hebin û di ya Amerîka de jî hebe ku bikaribin arîkarî bibin ku kêmayî mafên Kurda di destûra Sûrî de nû bê danîn. Eger destûra Sûrî rêveberiya ku Amerîka piştevaniyayê bike yan Rûsya piştevaniyek ji bike ew xwe dan pêdanê bi Kurdbûna xwe nakin tu tiştek ji bo Kurdî tê nakim yanî Amerîka vîdeo ça bi çi rengî piştevanî Baş e di bin navê biratiya gel de jî wextê ku kar bike em hemû birayê hev di qanûnê de destûrê de weka hev bin dîsa cihê şanaziyê yê li ba me. Baş. Mamoste Behzad li vê dirê yanî pirseke giring yanî Tirkiye beriya ku esîtane dest pê bike duh û pêr deh bi dawî hat yanî Fişareke mezin dikir, rû li Rûsya dikir. Digot vê carê got Tirkiye got Rûsya bi erkê xwe ranebûye li hember peymana xwe ku qeseda û ji sinûr dûr nekirine. Yanî vê dê dixwazim bizanibim Tirkiye heta çi radeyekê rewşa Rûsya ya şer ku şerê wê ligel Ukrayna ye bi kar têne weke karta fişarê de ku razîbûna Rûsya bi encamdana operasyona bejayî bi dest ve bîne. Niha dema Tirkiye ketî serê kaniyê de mane hingî Rûsya wek grantor bû yanî û ser îtîfaq qesed xwe jî erê erê kir li ser wê îtîfaq ku seh kîlometr ji sînor dûr dikeve. Yani heta Qesed xwe jî li ser vê mesela ha erê kir. Lê îltîzam pê nehatiye kirin. Dîsa ez dibêjim, ez dibêjim îro yanî yanî mesalih û berjewendiyê va dewleta ser hemû tiştî re ne. Yanî weke Tirkiye îro yanî pêwîstiya wê bi Rûsya heye, mesleha wê bi Rûsya ye, her wiha Rûsya jî mesleha wê bi Tirkiye re heye. Û taybet di vê dema dawî yanî hinek nakokî di navbera Tirkiye û Amerîka de çêbûn, Tirkiye û Ewropa de û taybet Fransa de hinekî Tirkiye berê xwe da Rûsya ew bû wek qaxetekî an wek namekî ji va dewletî hare ino ez dikarim yanî muadelatin hene ez hinekî bihêlim şêwek guhertin kevê tê de. Û ji bilî wê jî ku îro tişta em zanîn îro ev şerê ku dibê navbera me berî no jî got navbera Okrayna û navbera Rûsya de îro pêwîstiya Rûsya heye. Lê mesela ku gelo îro niha Tirkiye dikarê meselen tevlî êrîşekî bidê yanî êrîşekî bejayî ku bikeve di herêma Manat Hisiça de meselen çi Serêkaniyê bê e bibû çi Dirbasiyê çi Amûdê çi Qamişlo ev herêma ha gelek yanî zehmetiyê wê gelek hene heger ne mustehîl bê yanî Amerîka di wir de ye Rûsya di wir de ye terkîba wê ya demografî Kobanê mamoste Behzad Kobanê eger nîne ku derbasî Kobanê bê. Yanî ev niha di vê qonaxa ha de hinekî mustebad e. Yanî hinekî ez dûr dibînim. Bêtir cihê ku dixwesta berî Kobanê ku kevê tê de Til Refat û Minbic e. Dixwesta kevê di vir de ji ber ji ber PYD bibûre Qeser di wê mentiqê de wa herdu bajarokê Şîa yanî li Til Rifat çi li wê dê ew ew Nubl û ew bajarê dî ê Şîa wezîfa wê wa herduka biparêzê. Tirkiye dixwesta bikeve di wa herdu mentiqa de lê diyar e weke min gotî ew tefahumat û tewafuqat çênebûn, metirsîn heye ku dîsa mesela DAIŞ. Lê xaleke ye dixwazim wilê mamoste Mîda ser sekinî ino mesela ino Amerîka û dextê re bike. Di baweriya min de yanî ji xwe pirsa Kurdî ne di îstratîjiya Amerîkî de ye yanî wek pirsa wek wek Pirsek netewî wek pirsek qewmî yanî muwafeqa wê, qebûlkirina wê ku Tirkiye kete di Efrînê de û Efrîn bir ev weke delîlek ye belgehe ku qediya kurdî ne di îstratîjiya Emerîkî de ye. Heta îro lê nêzînê qediya girêdayî meselê mafê mirov û meselê demokratiyê û îro Emerîka cedî bê Ku heqîqet cedî bê, îro dikarê ku li ser Qesed jî û ser pkk jî ferz bikê xwestikê ku îro dixwazê. Mamoste Mîdas, Mamoste Behzad bi bûre wext gelek mir nemaye. Mamoste Mîdas dixwazim dawîn pirsa rasteyê te bikim. Li vê derê yanî Îran jî xwedan hejmûne li Sûriyê. Gelo Îran ti peywendiya wê bi vê êrîşa Tirkiya ve heye ne? Razîbûna wê girîng e yan ne? Yan li cem Tirkiye tu behayek ji razîbûna Îranê re nîne? Bêguman Îran xwedî rolê li Sûriyeyê û di herêmê tevayê de. Îran ne ne bê bandor e. Bi rastî ne dûrî vî şerî ye. Çimkî beşek ji ji vêxistina vî şerî di baweriya min de sedema wê Îranê ye. Derbaskirina beşek baş Îranî ya di vê herêmê de ew yek sedemê êrîşkirinê bû. Amerîkan hisiyan ku biraderên me yê Qesedê, Mesedê beşek ji xwe ji xwe problem vir de ye ana. Problema ku ev grûp em nav lê bikin Qesed û Mesed û PKK û PYD û ev ev çi navî lê dike evana bi xwe rewşeke yanî rewşa wan rewşeke têkel e di nav hev de yê mueqed e ji alîkî de Beş grûp nîhanê girêdayîn bi rejîmê re. Bi rastî ev vekirî ve ez dibêjim. Beşek girêdayî bi Îranî ye, beşek girêdayî bi Rûsa re û beşek girêdayî bi Amerîkana re. Gelo kîjan hêz a ku bi ser keve? Wek tê zanîn îro hêza ku xwedî bandor û tetîr û karê xwedî biryar di vê herêmê de îro Qendîl e. Ev ve neveşartî. Kadro îro ew yanî vê herêmê birêve dibin. Di vir de ev berjewendiyê dewletê navnetewî di nav hev de ji alîkî dij Rûs hewl dide vê sûdakê bigire ji vê ji vî şerî çilo karibe tişna dest xînî ew û rejîm û Îranî bi wan re di alîkî din jî di Amerîkan ne ez ê tekîd bikim ser xalek mamoste Behzad got mesela ku pirsgirêka Kurd ne di ecendê Amerîkî de ye ne ne ser tawla Amerîkî ye. Baweriya min de wê wateya ku hezkirina Kurda ye yan dixwaz piştgiriya Kurda bikin a di baweriya min de girêdayî bi bi berjewendiyê Amerîka di herêmê de û çûn û karî kaxeza Kurdî îro istismar bike têxe têxe di ecendê xwe de têxe pêşerojê çûn û karî bin wek kaxetek Di hemtirê Sûriyê û di Iraqê di herêmê tevayî jî dê Kurd îro yanî ji bo em vayê zelal bikin. Hebûna Kurd û kaxeza Kurd ne bes Sûrî tenê ye. Amerîkan car caran vê kaxezê pêk tîne li hemberî Tirkî jî pêk tîne, li hemberî Iraqîya jî pêk tîne û li hemberî di bin siya berjewendî xwe de. Ji ber wê jî dê êmê wek kes hêvî me heye ku Amerîkî Wek gava dijî bi gotinek di riyanê çavdêrên siyasî nêzîkî PYD de dibêje gotin Amerîkan ji wan re bê ku diyaloga Kurdî bi ser keve ew bawer nekin ti pêrotê ayende di vê herêmê re heye û heger hûn diyalogê bi herêma Kurdistanê li wir nekin tu ayende tine. Ev hinkî bi rastî hêvîkê li me çêdike wek vejandinekê ku belkî di pêşerojê de di berjewendiyê Kurd û Amerîkî nêzîkî hev bûbe. Lê ne wê wateyê ku Amerîkî ji bo xatirê çavê Kurdayê reş wê wê qurbaniya deynî yan di em di stratejîya Amerîkî tiştekî mezin na. Em beşek in ji van guhertinê ku çê bibe di vê herêmê de. Ji ber wê jî em dîsa jî dubare dikin hêviya mezin in ku Amerîkî dextek fişarek li ven cem biraderê PKK em karibin bi hevdû re bikin encamekê. Bilî wê tu çare li pêşa me tune wek Kurdê Sûrî. Gelek spas ji bo Mamoste Feysel Nas û endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û spas ji bo siyasetmedarê Kurd Behzad Diyab spas ji bo Mamoste Mîdas Ezîzî berdevkê hevdîtina niştîmaniya Demokratî Sûrî ku mirabûn temaşevanê hêja spas bo jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.